Destpêkê em êrişa 17 û 18 Tebaxa 2021 li ser Şengalê çêbûyî em şermezar dikîn. Hevalên ku di wê êrişê de şehîd ketine, gelê me yê Êzidî, pêşengên gelê Êzidî yên di wê derê de jiyana xwe ji dest dayîn û şervanên YBŞ'ê yên jiyana xwe ji dest dayîn, bi rêzdarî bi bîr tînîn û bejna xwe li ber wan ditewînîn. Bêguman ev êriş êrişên pîlankirî ne. Ev êriş êrişên ku bi dagirkirina Kurdistanê re peymanên di navbeyna Tirkiye û QDP û Iraqê de ev êrişane jî çêdibin. Ê piştî yanî destpêkê de jî Rêbertî di 2006 de jî hişyarî da ji bo gelê Şengalê were parastin. Ji ber ku wê gelê Şengalê bi komkujiyên nû re rû bi rû bimîne. Ê ew hişyariyên Rêbertî her çendî wek rêxistina me xwest ewlehiya gelê Şengalê bigire ser xwe jî, lê hêzên ku xwe bi navê Kurd nav didin û ji xwe yê din jî wek dijminahiya gelê Êzidî dikin, nehêlan ew parastin bê kirin. Ê me hemiyan jî dît di 2014 de fermanekî kî di tu derê cîhanê de pêk nehatî bi ser gelê Êzidî de hat. Xwestin vê carê gelê Êzidî ji dîrokê bidin tunekirin. Lê yê ku dîsa bi hewara gelê Êzidî çûyî em dîsa dikarîn bêjîn yanî dubarebûna 12 siwariyên Kurd gihiştin hewara gelê Êzidî. Li wê derê gelê Êzidî ji komkujiyekî hat rizgarkirin. Ê piştî wî jî gelê Êzidî hinekî gihişt ferqa ku êdî hinek hêzên ku di bin navê Kurdî de wan naparêze, tenê wan pêşkêşî dijmin dike, bê bê parastin dihêle. Ê piştî ku hêzên gerîla bi hewara wan çûn û êdî gotin dem hatiye gelê Êzidî, ew qehremaniya gelê Êzidî ya di dîrokê de hatî kirin, dikare roja îro jî xwe nûjen bike. Ê YBŞ û YJŞ hatin damezrandin. Êdî gihiştin astekî wisan ku karîn Şengalê rizgar bikin, gundên dermedarê wî rizgar bikin. Heta karîn di aliyekî de alîkarî bidin hêzên Iraqê jî ji bo deverên cuda ên Iraqê jî bên rizgarkirin. Yanî wî milî de ked û destkeftiyên wisa pir mezin jî dan. Ê bêguman piştî ku peymana nehê cotmehê, yanî ew peymana nehê cotmehê jî tiştekî wisa xiyalî nînin. Ji ber ku bi fikr û rê felsefa Rêbertî êdî gelê Şengalê karî xwe ji nû de bi rêxistin bike, birîna xwe derman bike. Roja ku komploya navnetewî ya 1998 li dijî Rêbertiya me hatî meşandin, di heman rojê de peyman li ser Şengalê dan pêkanîn, ev jî tesaduf nînin. Ev jî tê wê wateyekî gelê ku xwe bi fikr û îdeolojiya Rêber Apo perwerde bike, hedefa dijmin de ye, dijmin wê êrişî wê bikin. Ê piştî ku xwestin vê peymanê bêxin meriyetê û di yekê Nîsanê de biryara serdeçûyînê girtin ku êdî hêzên YBŞ û YJŞ ji Şengalê giştî derbixinin. Ê piştî ku dîtin gelekî wisa bi rêxistinkiriye dikare xwe biparêze, dikare bersiva êrişan bide, bi demikî xwe paşde kişandin. Yanî ev em hemû jî dizanîn bi demikî xwe paşde kişandine. Êrişên ku îro çêdibin, ev êriş jî niyetê wan ew e, yek jê serkirdayet yanî pêşengên gelê Êzidî yek yek hedef bigirin, di milê leşkerî de bi bi êrişên hewayî lawaz bikin û piştî wê jî êriş bikin, yanî wê peymanê bidin bicihkirina niyeta wan hemî ew e. Ji bo wê ye êrişî fermandaran dike. Û ya ditirê jî tu berê xwe bidiyê, yanî êriş wisa kesên taybet girtina dest jî ne tiştekî tesaduf e. Mînak em bêjîn hevalê Seîd ê ku gihiştî şehadetê bavê şehîdekî ye. Bavê qehremanekî wisa ne ku keçeke ji nav Şengalê derketî li çiyayên Kurdistanê şer kiriye. Ê ê ji bo vane bide tunekirin û bi taybetî jî di vê demê hilbijartina Iraqê ku Iraq ji Afganistanê êdî rewşa Iraq û Afganistanê wê heman tişt bitin. Ji ber ku di aliyekî de Tirkiye dixwaze. Bi hêceta dagirkirina çiyayên Kurdistanê û bi bi di Iraqê de jî bibe xudan biryar yanî biryarekî wisa jî bide ki ev diyar e wê Iraq eyne wek Afganistanê lê bikin. Ji bo wê jî yanî niyetên dewleta Tirk bi taybetî jî ew e dixwazin YBŞ'ê di milê leşkerî de bi hêzên hewayî bidin lewazkirin û piştre jî ev peymana ku nehê cotmehê di navbeyna KDP em bêjîn û dewleta Iraqê de hatî morkirin bêxin meriyetê. Ê roja ku Kazimî biçe serdana gundê Qoço yê ku komkujiya herî dijwar lê hatî kirine, li şûna ku biçit wê derê lêborîn ji gelê Êzidî bê xwestin, li şûna ku soz bê dayîna gelê Êzidî bêje em ê ji îro şûn de alîkariya we bikin ku komkujiyên bi vî rengî ser we de neyên û heman rojê de êrişî Şengalê kirin hem di sûka Şengalê de hem jî di nexweşxaneya Şengalê de. Yanî ev her du êriş êrişên dijî mirovatiyê ne, êrişî dijî ehlaq in. Ê milekê de tu berê xwe diyê gelek hêzên navnetewî hewildanên wan hene ku komkujiya Şengalê wek komkujî qebûl bikin û bikin sûcekî yê mirovahiyê. Ê di milê dî de jî êriş bi ser gelê Êzidî de tê, kes jî dengê xwe nake. Gelo mirov dikare bêje heger mijar dibe Kurd çima her kes ker û lal dibe? Ya vê tê xwestin ev e ye. Ji bo wê jî yanî heger Kazimî ne şîrîkê van êrişên ku li ser Şengalê tên meşandin e, gelo ma nedikarî bêjitin roja ku ez hatim Şengalê çima êriş pêk hatiye ev jî tê wê wateyê dewleta Tirk mirov dikare bêje vî milî de sinyalekê didit Kazimî jî dibê jiyana te jî ne garantiyê de ye. Yanî cihê ku tu biçiyê Li şûna ku du kîlometran dûrî te, pênc kîlometre, çend kîlometre dûrî te ez dikarim êriş bikim û erebeyekê hedef bigirim, kî kesên ku çoban bi bi Kazimî re hevdîtin kiribana, evane ew kes bîn. Ê dikare êrişî Kazimî jî bike. Yanî vê mile de mirov dikare hişyariyekê bide wan jî êdî di di Iraqê de, di Herêma Kurdistanê de jiyana tu kesê di garantiyê de nînin. Dewleta Tirk kengê bixwaze wê êrişî her cihî bike. Ev firsetê jî hatiye dayîna wan. Lê dîsa jî wek gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî û gelê Êzidî yê li Şengalê bi taybetî gelê Êzidî giştî jî em qedera xwe jî, em îdeolojiya xwe jî, em felsefa xwe jî yek dibînîn. Ji ber ku em dizanîn êrişên ku li ser Şengalê çêdibin, ew êriş li ser me jî çêdibin, ew êşê li ser me jî heye. Yanî tu ferq nabeyna me û gelê Êzidî de nîne. Çawan ew armanca dewleta Tirk têkbirina hêzê yanî destkeftiyên Şengaliyan e, di heman demê de jî armanca dewleta Tirk ew e ku belavkirina Mexmûr û ji destbirina destkeftiyên gelê gelê Mexmûrê je. Ez dixwazim vê de jî bînim ziman. Yanî hemû gotûbêjên dijmin de cudahiyekê nayêxin navbeyna gelê Şengalê û gelê Mexmûr û bi taybetî Qendîlê de. Ya ji me tê xwestin em ê ber xwe bidin, em ji êrişên dijmin natirsîn. Dijmin dijmin e wê êriş bike, lê beramberî vê êrişê jî çawan ev ev dixwazim vê vê jî bêjim. Piştî ewqa êriş çêbîn, piştî ewqa komkujî çêbîn, piştî ewqa peyman hatin girêdan, lê dîsa jî gelê Şengalê bi kongra xwe ya nû karî xwe bi rêxistin bike, bersiva herî pêwîst da dijmin. Em êdî gelekî bi rêxistin kirîne, ev êriş jî ew in. Ê em jî ya tê xwestin em dikarî vê bêjîn heger rêbertiya me di nava çar dîwaran de, di nava şeş metre qare de dikare 22 sal e, 23 sal e tu tawîzan nade dijmin, berevajî wî rê û rêbazên nefesgirtina civakê de did xuliqandin. Ê em jî bi felsefe û îradeya wî rêbertî xwe perwerde dikîn. Em ê li hemberî hemû êriş, hemû komplo, hemû pîlangeriyan xwe bi rêxistin bikîn û em ê vala derbixînîn. Ev du salên pêşiya me de em van du salane derbas bikîn. Êdî ji wê û şûn de rojên xweş li benda me ne, azadî li benda me ye. Em ê bi bi rêbertiyek azad re, bi gelekî hevgirtî re em ê van komplane vala derxîn û em ê bêjîn berxwedan jiyan e û bê serok jî jiyan nabe.